Ji ekranên Jin TV ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja em ê di vê xeleka xwe de jî balê bikişînin li ser Zanîngeha Rojava û rola wê di nava şoreşê de. Her wekî din jî ji bo pêşerojê nifşên çawa ava kirin em ê di vê xeleka xwe de nas bikin. Li gel vê yekê jî em ê mijara Guhertina navê Zanîngeha Rojava bigirin dest. Helwestê xwendekaran an ku helwestê gel nêrînên wan çi di vê derbarê de ew vê yekê qebûl dikin yan na, em ê di vê xelekê de nas bikin. Ji bo ku em nêrînên jinan jî bigirin an ku jinên ciwan jî, me berê xwe dayê bajarê Qamişlo. Bi me re bin heya dawiya xelekê, niha jî gera me dest pê dike. Merheba, çawa ye? Sağ ol bre, biz çawa yî? Baş im, spas. Navê te? Şîna. Şîna. Tu çend sal î Şîna? 21. Tu li zanîngehê dixwînî yan na? A. Kîjan zanîngehê? A Rojava. Belê, ser çava. Şîna niha tu xwe xwendekara Zanîngeha Rojavayê jî. Piştî ku ev zanîngeh li Rojavayê Kurdistanê hat vekirin, yanî te asta xwendinê çawa dît? Bi taybet li Zanîngeha Rojava asta xwendinê û her wekî din yanî. Wala gelekî baş û em naxwazin dev zimanê xwe biqerin. Me gelek istifade kir û naxwazin ne zimanê me bê guhertin û ne navê Zanîngeha Rojava jî bê xeyrandin. Helbet we ev bihîstiye ku dê navê zanîngehê bê guhertin, Rojava. Yanî bi rastî jî helwesta te li hember vê yekê çi ye? Û yanî bi nerîna te bê wê çima navê vê zanîngehê biguherin? Ji ber ku zanîngeha me ye û em naxwazin navê bê guhertin û em tê dixwînin û em gelekî îstîfade dikin û em naxwazin bê guhertin navê. Belê, tu herî dawî dixwazî tiştek bêjî? Na, saxiya we û em naxwazin navê bê guhertin. Saet xweş. Spas. Merheba, hûn çawa ne? Basan çawa yî? Em wan nas bikin? Ez Sara me. Navê Şêrîn. Belê serçava û helbet Zanîngeha Rojava bihîstiye. Kes zanîngehê dixwînin? Helbet yanî mirovê we hene ku lê dixwînin yan wekî din jî hevalên we. Em dixwazin vê ji we bipirsin niha Zanîngeha Rojava piştî ku hat vekirin yanî we asta xwendinê çawa dît? Yanî telîm bi pêş ket neket? Hûn çawa lê dinerin wek kesek ku tê de naxwîne jî? Erê baş e, xurt e û xwendekar yanî îstîfa cê kirin û yanî baş e yanî gelkî kêfxweş in jê. Niha dibêjin wê navê Zanîngeha Rojava biguherin. Hikûmet wê biguhere. Ji ber vê navê qebûl nakin. Dibêjin wê navek din lê bikin, navekî erebî. Hûn vê yekê qebûl dikin wek xelkê Rojavayê Kurdistanê? Ne heq e yanî ta navê wê Rojavayê ya kurdî ye ya luxeta me ye gerek e yanî nek ne erebî. Nûser navê wê bihên ya Rojava. Hûn vê yekê qebûl nakin? Taban yanî erê bes lo kont. Gelek spas ji bo te. Ehlen sehlen ser çav. Merheba tu çawa ye? Baş im spas çawa ye? Baş im spas navê te? Kînda. Kînda. Belê ser çava tu ji Qamişlo ye? A. Niha berî em dest pê bikin me ji te pirsî tu xwendekara zanîngehê ye jî, Zanîngeha Rojava. Bi rastî em kêfxweş bûn em rastî we hatin tu jî wek xwendekarek Zanîngeha Rojava. Nerîna te çi ye? Niha ji dema ku ev zanîngeh dest pê kir û heta roja îro asta wê xwendinê bi çi rengî ye, asta wê akademî bi çi rengî ye? Hûn xwendekar in, hûn tê de dixwînin, hûn bêtir jî dizanin. Em dixwazin hinekî qalê bikin. Xwedê asta me xwendinê gelkî baş e, doktorê me camê xwe gelkî baş e û em yanî gelek sîstemê baş di camia xwe dibînin û em gelek tu pirsgirêk camia me nîne hemî baş e û. Em bi camia xwe fexûr in jî. Ji ber wê te Zanîngeha Rojava hilbijart û te neçû zanîngehek din? Na, ez gelkî bi camia Rojava fexûr im û xwest ez tê dixwînim û ez yanî dûr dibixericim û niha ez di wê dixwînim qismê min jî kîmya ye û ez gelkî jî bi qismê xwe fexûr im û doktorê me jî hemî gelkî baş in û gelkî camia me xweş û baş e. Belê, tu sala çenda dixwînî? Sala yekê min xelas kirî derbasî ya duê bûm. Tu nû derbas bûyî, te çawa dît? Yanî ew tiştê ku te xeyal dikir dema tu herî Camia Rojava wekî wê bû yan ji wê bêtir bû çawa bû? Xwedê gelkî xweş bû, gelkî baş bû. Yanî me doktorê xwe camiayê dît. Niha fikrê me bêtir bûne, em bêtir pêş ketine. Sala yekê ji xwe têke sala duemê bêhtir baş bûn û sîstema camiayê gelkî xweş e, doktorê wan ji xwe gelkî jê hatîne baş in. Û em şiklekî baş camiya xwe dibînin yani. Gelekî xweş û berfireh jî. Niha di pêvajoya entegrasyonê de tê qalkirin ku dê navê Rojava, Zanîngeha Rojava were guhertin û dê girêdayî Camia Furat bikin, Zanîngeha Furat. Ji bo vê tu wek xwendekarekî helwesta te çi ye li beramberî vê yekê? Tu qebûl dikî yan na? Xwedê ez qebûl nakim, ez dixwazim camia me ya Rojava bi. Ber ku tu biya biya Furatê ez şerqê ye hêla şerq jî dikevîne û ji xwe yê hêla ereba jî dikevîne û ji xwe ez dixwazim yanî yê kurda tenê bû navê Rojava tenê bû. Ez dixwazim navê camia me Rojava bi ne biya Furatê. Ji ber ku ev zanîngeh bi keda salan hatiye avakirin ne îro û duh e. Bi keda salan me gelek şehîdên xwe jî derbas bûn giş bo xwendina me û heya niha jî em gelek zehmetiya dibînin. Ku zimanê me neyê şikenandin û îtîraf şahida me ji xwe bûyî û gelkî ji ber fexûr in. Herî dawî tê çi bêjê? Wekî gotinek te hebe, hestek te hebe? Xwedê ez dixwazim yanî navê camia me bînin Rojava û ji xwe ez gelkî fexûr im bi camia me ya Rojava. Gelek spas, em serkeftinê bo te dixwazin, hêvîdar in te astên herî bilind de bibînin. Sax Rabbî. A te xweştirê ne. Merhaba. Hela ser çava. Çawa ye? Sab Rabbî. Hûn çawa ne? Gelek spas, em jî baş in. Em te nas bikin navê te? Navê min Sîpan e. Sîpan. Belê, ser çava Sîpan, tu ji Qamişlo ye? A, ji Qamişlo me. Belê, em kêfxweş bûn nasîna te. Sîpan niha Zanîngeha Rojava helbet we pê bihîstî û her kes nas dike. Bi rastî jî îro Zanîngeha Rojava ji dema ku hatî vekirin heya niha. Tu wek jineke Kurd vê zanîngehê çawa dibînî? Baş e, ne baş e? Asta wê akadîmî baş e, ne baş e? Kesên ku jê derketine derçûne yanî hûn di vê astê de hûn çawa vê zanîngehê dibînin? Em di vê astê dibînin gelekî baş e. Camia Kurd Kurdî hebe û zarokê me bielimin Kurdî û em ti carî qebûl nakin em herin bielimin zimanekî ne zimanê me be. Em ser vê çikê rabûne û em dixwazin bi zimanê xwe bikemilînin, berdewam bikin û ev yanî umniya me giş Kurda ev tişt e. Niha dixwazin navê Zanîngeha Rojava biguherin, bikin navekî erebî û girêdayî Zanîngeha El Furat aliyê din. Tu ji bo vê çi dibêjî? Hûn qebûl dikin ev nav were guhertin? Ev navê ku 15 sal in ji bo wê xwîn hat rijandin, gelek ked hat dayîn. Na walla em ti carî qebûl nakin. Em dixwazin navê wêna bimîne Camia Rojava. Lê me gelek şehîd danîn ev çend sal alem yanî xwîna xwe rijandin ji bo vî tiştî vê qewmiyeta xwe û ser zimanê xwe bimîne û em temennî dikin em ser zimanê xwe bimînin û bera camiek me jî hebe bi zimanekî kurdî ku zarokê me jî rokê mezin bibin ew jî herin camia kurdî û bielimin zimanekî kurdî zimanê xwe bitewirînin wek Wek ey camiat yanî em jî gelekî dixwazin camiak me hebe wek ey camiayê alemê erebî be, ecnebî be. Ev qala vê xalê kir ez dixwazim vê jî bêjim. Niha em dibînin ku zanîngeha li Rojava tedî ji aliyê hikûmetê ve nayê qebûlkirin. Lê belê em dibînin ku gelek şandeyên Ewropî ji derve tên. Û yekser diçin serdana Zanîngeha Rojava dikin, gelekî kêfxweş dibin û asta wê pir baş dibînin. Çima yanî wê hikûmeta heyî bi vê yekê qebûl neke bi nêrîna te? Ê bi Xwedê kes qebûl nake û ez bêjim eger Kurd xwe bikin destek û yek û giş yanî ser vî çîkî bimînin gerek. Yanî dengê me yek bi, yekîtiya me yek bi wê em ê bi ser kevin. Em ê bi ser kevin înşellah. Saeta we xweş. Belê gelek spas ji bo te bijî. Em hêvîdar im rastî jî bigihêjin vê armancê ku hemû zarok niha jî û pêşerojê de jî bi zimanê xwe yê dayikê bixwînin. Em jî gelekî dixwazin em zimanê xwe berdewam bikin û bi zimanê xwe jî kurdî biştexilin û zarok zarokê me bielimin vî zimanî û em ti carî em qewmiyeta xwe û zimanê xwe jî kurdî ti carî ji bîra nakin. Û hemû ehlê me tên eger ji derve bi dervî welat bin, hundirî welat bin tên ji bo welatê xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo kurdiya xwe. Û saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Ser çava ehla û sehla. Merheba, tu çawa ye? Li ser çava. Navê te bi xêr? Dîlmez. Dîlmez Hesaf. Belê, tu ji Qamişlo yî? E. Baş e. Niha em destpêkê vê bipirsin, gelo tu Zanîngeha Rojava dixwîne? Ez Zanîngeha Rojava dixwînim, beşê Fakulteya Endezyariya Çandiniyê sala sêyem dixwînim. Belê baş e, em serkeftinê bo te dixwazin destpêkê. Niha tu jî wek xwendekarek Zanîngeha Rojava, tu asta xwendinê bi giştî sîstema Zanîngeha Rojava çawa dibînî li gor te ku tu bi xwe jî li wir dixwîne? No astayê gelkî baş e ji xwendekara re bes no xwendekarê ku bixwîn jêr baş e û yê ku nexwîn jêr ne baş e û no sîstema yê jî adî wek hemû zanîngeha ye. No ke uslûb ser uslûbê dektorê camia dimîne ser tilaba dimîne û ev sîstema yê yanî. Belê yanî niha tiştê ku hûn li wir fêr dibin ango li ser kar û xebat dikin ango doktorên ku tên vê zanîngehê helbet Pispor in yanî. E. Te sê sal li wir qedandine, niha jî derbasî sala çara dibe. Baş e em serkeftinê dixwazin. Niha ji bo yanî navê Rojava, Zanîngeha Rojava nîqaş hene ku wê navê vê zanîngehê biguherin û wê girêdayî Zanîngeha Furat bikin. Tu ji bo vê çi dibêjî wek xwendekarekê? Tu qebûl dikî, qebûl nakî? Nerîna te çi ye? Na, em vî tiştî qebûl nakin ino navê zanîngeha me ji zanîngeha Rojava bixeyrî navkî din deynin. Leno em di dimnê Rojava de nin. Vêno zanîngeha me ser navê me bin vî tiştî qet qebûl nakin. Û goştexalîn hen jî got bê xeyrandin jî nisbak biçûk yanî ne nav kamil tê xeyrandin. Belê yanî çi be jî eger nisbak biçûk be jî tu qebûl dike yanî? Em qebûl nakin bes ne ser me tenê dimîne. Yanî qerarê camia dimînin û serê derve jî dimînin. Belê hûn ji daxwazê çi dikin? Hûn ji hem rêveberên zanîngehê hem jî wek din hûn daxwaza xwe ji me re bêjin. Daxwaza me ino heya ji me bê em naxwazin ino bê xeyrandin. Ino em nahêlin navê camia me leno dimnê rojava de em nahêlin bê xeyrandin. Bes û heya ew ji me re alîkar bin ku wek me bikin baş. Tu niha xwendekarek Zanîngeha Rojava ye. Ev çiqas hestekî xweş e li gel te, çiqas serbilindiyek e ku hem li zanîngehek navê wê Rojava hem jî ev sê sal in tu dixwîne û bi zimanê xwe li gor em bêjin taybetmendiya vê herêmê. Ez gelkî ino xweş bi navê camia xwe dixwînim, xaseten camia Rojava û bi zimanê xwe. Yanî got ne zimanê min ba em ti derbî qebûl nedikir ku ez bixwînim. Yanî zanîngehek din hebaya wê hilbijartina te dîsa Rojava bi. E. Gelek spas ji bo te û carek din serkeftinê ji bo te dixwazim. Te li ser çava. Merheba tu çawa ye? Hele ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Jîn Derwîş. Belê serçava tu ji Qamişlo yî? Na ez bi xwe ji Hesekê me bes ez li Qamişlo dimînim ji bo zanîngeha xwe nî a Rojava. Xwendekara zanîngehê jî? Ez xwendekara zanîngehê me, ez fakulteyê beşê endezyariya çandiniyê dixwînim. Belê baş e, em kêfxweş bûn bi nasîna te Jînê. Niha ji bo ji xwe pirsa me û mijara me jî ji bo zanîngehê ye, em dixwazin nas bikin bêtir hûn wek xwendekarên zanîngehê hûn asta zanîngehê çawa dibînin, asta wê akademî be û çi wekî din be jî rêxistinî be. Hûn ji me re vê mijarê vekin. Ji xwe astan zanîngehê pir xweş e yanî em ji kadrê xwe fêm dikin, em ji wara zînî yanî ew jî yanî alîkar in bi me re heya ku mero astekê digihêje meselen di çi alî de be alîkar in. Baş e niha ji vê zanîngehê ev zanîngeh helbet ne îro û duh hatiye vekirin. Ev bi salan e hatiye vekirin û gelek xwendekar jê derçûn jî bi pileyên herî bilind, astên herî baş. Îro yanî hûn tu jî wekî xwendekarekê di zanîngehê de dixwînê. Îro jînê xwendekara Zanîngeha Rojava ye. Ev gotin li gel te çi hestê dide avakirin? Bi rastî hesteke pir xweş e. Leno di di demek berê de kesî nikarîbû Zanîngeha Rojava bixwenda û zanîngeh bi xwe tune bû. Dema ku di vî eyamê me de, di vî zemanê me de em zanîngeha difêr dibin, em dibistana difêr dibin û yanî xwendina me kurdî ye û em gelkî pê serbilind in û yanî ez bi xwe xwendekarek ji ji destpêkê de ez kurdî dixwînim, ez gelkî serbilind im bi zimanê xwe û ez bi hêvî min ku û zimanê min neyê guhertin û her dem zimanê min bimîne. Belê. Yanî tu daxwaza mîsogeriya mafê ziman dikê di Sûrî de? Ez pir daxwaza mafê zimanê xwe dikim le eno zimanê me bi sale bi salane hat afirandin bi yanî bi bi êş bi bi gelek tiştê xweş û nexweş hat afirandin fe eno em naxwazin zimanê me bê qutkirin û yan jî bê tunekirin. Niha jînê ji bo Zanîngeha Rojava gelek nîqaş hene û hikûmet dibêjin ku Dê navê Rojava biguherin ji zanîngehê. Ê tu ji bo vê çi dibêjî? Yanî helbet piştî ku we ewqas xwendin lê kir, piştî ku gelek xwendekar lê derçûn, yanî sedem çi ye çima dê navê wê ne Rojava be wê tiştek din be? Em jî heya ana ke çi sedem nexistine destê me de bes em bi hêvê ne ku navê zanîngeha me wek xwe bimîne, bimîne Rojava û neyê guhertin tu guhertin tê çênebe. Ji ber ku ev zanîngeh bi xwîna şehîda hatiye afirandin. Ji ber wê jî em bi hêvî in ku navê zanîngehê neyê guhertin û wek xwe bimîne. Belê, tu ji hemû xwendekaran re çi dibêjî? Ez ji hemû xwendekaran re dibêjim hêviyê hêviyê me ji we hene û her kes xwendina xwe di pêş kevin û di di astê we bera bilind bin û xwe bigihînin zanîngehê li eno zanîngeh di di pêşerojê de gelekî bi. Belê, bila hemû xwedî li Zanîngeha Rojava derkevin. Îro ev temsîla we ye û pêşeroja we diyar dike. Erê wela. Baş e, jînê em serkeftinê bo te dixwazin û spas dikin. Carek din saet xweş. Spas, ez jî serkeftinê ji we re dixwazim û ez dîtina we gelkî kêfxweş bûm. Merheba tu çawa ye? Baş e, sax be Rebî tu çawa ye? Baş im gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Avyan e. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me, xwendekara Zanîngeha Rojava me, beşê Fakulteya Çandiniyê dixwînim. Belê, baş e, ji xwe mijara me jî derbar vê yekê de ye. Tu sala çenda dixwîne? Niha ez bûm sala pênca. Sala dawî yanî? Sala dawî ye. Belê, baş e, bi rastî em serkeftinê bi we dixwazin destpêkê. Niha ez ê vê ji te bipirsim, te çar salê xwe li Zanîngeha Rojava qedand, tu sala pênca bixwîne. Niha yanî wekî xwendekarekê tu rola Zanîngeha Rojava di qada perwerdehiyê de çawa dibîne? Di destpêkê de bi saya xwîna şehîda û berxwedana şervanê me YPG, YPJ em gihaştin asta zanîngehê, gihaştin asta perwerdehiyê. Îro ez gelekî serfiraz im. Û ez bi serbilindayî li Zanîngeha Rojava dixwînim ji ber ku me berxwedanek da, me me ew qeyse şehîd dan da ku em gihaştin vê astê û ê tiştekî ne tiştekî ne seha li ser me ku navê zanîngeha me bê guhertin. Ji xwe zanîngeha me jî û hemû xwendekarê wê bi mamosteyê wê bi bijîşkê wê yanî bi hemû astê xwe bi hemû tiştê xwe bi canê xwe me fêr dikin, me fêrî hemû tiştî dikin. Em naxwazin navê zanîngeha me bê guhertin ji ber ku me ew qeyse ket dayê bi me gelekî zehmet e ku navê zanîngeha me bê guhertin. Belê. Zanîngeha Rojava di qada perwerdehiyê de çi pêşketin da avakirin, çi pêş xist? Hem kesên derçûyî heya niha gelek kes derçûne û gelek jî hîn bi hezaran tê de dixwînin. Bi nerîna te bi yanî çi pêşketin bi xwe re da avakirin? Pêşketinekî çawa hem di aliyê civakî di aliyê zanistî de da çêkirin? Tamam. Yek ji gavên erênî ji xwe gelek gavên wê hene yên yên ku herî bala xwendekara dikişînin ku mirov dikare her tiştê ku fêr bûye dikaribe bêje. Bi rehetî, bi zelalî ji wan re şîrove bike. Yanî tiştekî asteng tune ser xwendekara. Tê azad e tu çi bêje ev gelekî xweş e û ji xwe yanî gelek hevalên me derçûne û niha em jî li ser gava derçûnê ne û piş me jî hene fe gelek tişt di me ava kirî gelek guhertin di me çêkirî baweriya me ji alê zanistî ve ji alê civakî ve gelek guhertin di me çêkirine ji hemû milatê ji alê perwerdehî jî de tewrî de û ji xwe yê pratîkî jî de ku em derdikevin cewlata ku em di mexabira de kar dikin li ser hemû tiştî ve fe em naxwazin ino navê wê bê guhertin û ji ber ku her tişt me diguhertin. Me gihaştin astek bilind ji zanînê. Dema tu dibêjî ez naxwazim navê wê bê guhertin wisa hestek serûyê te xuya dike. Çima çi bandor li ser kesayeta te kir Zanîngeha Rojava? Ji xwe gelek bandor li min kiriye. Ji milên mamosteyê wê de, ji milên hevalê wê de û perwerdehiyê de ez bi dilekî şikestî, bi hestekî gelekî wilo hezîn ez dibêjim çima wê navê wê bê guhertin. Ez naxwazim navê wê bê guhertin. Dema ku ez derbas wê bûm navê wê Zanîngeha Rojava bû, serbilindayî derbas bûm û ez dixwazim derçûna min jî bi navê Zanîngeha Rojava be. Rastî hêvîdar in ku bi vî rengî be her bimîne Zanîngeha Rojava. Helbet ev jî bi têkoşîna we ve girêdayî ye. Hûn ê wek xwendekar têkoşînek çawa bidin avakirin? Hûn ê bêdeng bimînin gelo li beramberî guhartina navê Rojava? Na, bi rastî em bêdeng namînin ser vî tiştî û beriya niha jî min got ez naxwazim navê wê bê guhertin ji ber yanî bandora ku li me kiriye em naxwazin navê wê bê guhertin. Şopek hiştiye û cihê zanînê ye, cihê perwerdehiyê û zanistê ye, cihê avakirina kesayeta mirov e. Mirovekî perwerde bi rêxistinkirî derdixe. Ji ber vê yekê em naxwazin bê guhertin. Ji ber ku dema ku nav bê guhertin wê gelek tişt bên guhertin. Dema ku em ser navê wê tenazul bibin, guhertina navê wê wê gelek tişta bi xwe re bîne. Ji ber vê yekê divê li vir bisekin û navê wê neyê guhertin. Belê, banga te ji xwendekaran re çi ye ji bo xwedî li Zanîngeha Rojava derkeve a ku gelek tişt ji we re pêşkêş kirî? Banga min ji hemû xwendekarê ku li Zanîngeha Rojava fêr bûne li ser vî tiştî nesekinin û dengê xwe bigihîjînin hemû gelî, hemû miletî, hemû qada, hemû qadên ku li ser perwerdehê disekinin divê dengê me bigihêje wan û li ser vî tiştî bisekinin. Ji ber ku nav bê guhertin wê hemû tişt bê guhertin. Em naxwazin nav bê guhertin. Wê gelek tiştên neyînî bi xwe re bînin. Em jî hêvîdar in bi rastî ku Zanîngeha Rojava wek xwe bimîne bê ku guhertinekê di xwe de ava bike. Ji ber ku bi rastî jî me berhemên wê dît, me kesên ku jê derçûne me dît. Hêvîdar in bi rastî ku dengê we bigihêje cihê peywendîdar û navê zanîngehê wek xwe bimîne. Carek din em serkeftinê bo te dixwazin. Hêvîdar in ku di derçûna te de jî em hazir bin û lew serbilendahî bi navê Zanîngeha Rojava derçûna we çêbibe. Spas dikin ji bo te. Spas dixweş. Merheba tu çawa ye? Saxbê spas. Çawa yî? Baş im spas. Em we nas bikin. Êvlîn Husên ji bajarê Qamişlo. Belê te zanîngeh xwendiye ya na? Erê ez beşê endezyariya çandiniyê ber bi sala derçûnê ve me li zanîngeha. Baş e zanîngeha Rojava baş e. Mijara me jî zanîngeha Rojava ye. Em dixwazin vê bipirsin. Zanîngeha Rojava di salên heyî de ango salên vê şoreşê de di qada perwerdehiyê de rolekî çawa lîst li gor nêrîna te? Bi rastî em bêjin Zanîngeha Rojava ne tenê em bêjin li Rojava deng da, li tevahiya cîhanê deng da. Ji ber di milê qada em bêjin xwendinê de gelek gavê mezin avêtin. Materyalê ku tên danîn, mamosteyê em bêjin kadrê ku nû tedrîsê jî dike hemû em bêjin bi awayekî akademî nû her tiştekî nû li ji derve çêdibe li vir tê tebqandin. Ê min weke xwendekar ez beşa endezyariya çandiniyê dixwînim. Teyît milê pratîkî milê tewrî jî heye. Çi tewrî em dibin wilo em pratîkî em bi kar tênin. Ji bo xatirê çi xas tiştekî em bêjin tewrî me bir wilo pratîkî di mêjiyê me de jî bimînê. Ji ber her û her sibe em gotî em em bixercin em jî bibin endezyarê vî welatî yanî. Fe tiştekî em nizanîbin jî ji me re şerm e bi rastî. Fe em bêjin di milê perwerdeyê de yanî em dimeyzenin nû her û her tiştên nû, efkarê nû yanî her didine me. Her afirandin e. Û tiştekî dî jî bi rastî bêhtir em bêjin ev çar salê me li zanîngehê ve bû sala pênca mamoste. Rihê hevaltiyê bêhtir neqeba xwendekara de çêdike. Yanî mamoste derbasî refê dibe ne weke mamoste derbas dibe. Ne hema wî nakê dema wî ye welle xilas bibe saet û nîveke îna kê biqedê na. Kula îna kê meselen hewtenê em bêjin wê zanînê bigihênê gelo xwendekar fêm kir yan na. Ya ma me bêjin û dem ser weqt dire çûye ji bo xatirê çend xwendekar fêm nekirin dixwaze bi wê zanistê bigihêniyê de. Fe bi rastî yanî ev jî milekî erîniyê ye yanî. Belê yanî tu dixwaze bêjî ku mamosteyên zanîngehê jî bi dil ji wijdanê xwe kar dikin ne weke muwezefekî ku hatiye wextê xwe derbas bike û pereyên xwe bigire û here malê. Belê te qala gelek tişta kir bi rastî niha zanîngeha Rojava. Ji bo te yanî hestek çawa li gel te daye avakirin? Tu îro xwendekarekî kurd e li zanengehekî kurdî bi navê Rojava ku ev nav bi xwe kurdên Rojavayê Kurdistanê temsîl dike, nasnameyek bi cîhanê da naskirin ku gelê kurd heye û dikare xwedî li xwe derkeve bi berxwedaniyekî mezin. Ev hestek çawa li gel te dide avakirin? Bi rastî wa ji te jî te anî ziman. Te got ke xwendekareke kurd weke zanîngeheke kurdî. Ez jî wek gotî di nav milet de, di nav cîhanê de kêfa min jî tê. Ez dibê ino ez jî kurd im, di zanîngeheke kurdî de dixwînim, bi zimanê xwe dixwînim. Li vir jî tevî ino zanîngeha min wek gotî zanîngeheke kurdî ye, lê wilo jî mafê kesekî biyanî, kesekî bi zimanê erebî jî dixwînî wilo jî mafê înakê daye de. Ê min materyalne min hene, ez bi kurdî disxwînim, xilas ez bi kurdî fêm dikim. Di nefsa em bêjin di heman demê de hevalne min hene bi zimanê erebî ne tenê bi erebî fêm dikin. Lê ema gotî çi armanc yek e ew fêmkirin e. Fe bi rastî ez jî weke xwendekareke nû ya vî welatî xwendikeçeke kurd im, di zanîngeheke kurdî de dixwînim hesekî gelekî xweş e. Xewn bû. Di xewnê xwe jî em bêjin nû tê de bieyşî tiştekî gelekî xweş e. Erê wela. Ev hest li ser rûyê we jî diyar dibin bi rastî. Em gelek kêfxweş dibin bi rastî bi van gotinên we û ev nirxandinê ku hûn dikin. Niha li gel vê yekê, li gel tiştê ku te anîne ziman dîsa jî tevî hemû şert û mercan ên ku tê de Zanîngeha Rojava ji bo xwendekaran bê rawestan pêşkêş kir tevî kadroyên xwe yî zanistê jî. Lê belê hikûmeta heyî ya ku hatî ser desthilata Şamê dibêjin ku wê navê Rojava biguherin. Yanî navê Rojava li ser vê zanîngehê qebûl nakin. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Yanî gelo ev heq dikin ku werin di rojekê de navê zanîngehê biguherin ku we tê de ked daye, hûn tê de dixwînin? Ji xwe bi rastî ser vê mijarê em weke xwendekarê zanîngehê hevgiştî em gelekî xemgîn in. Zanîngeha Rojava ne kedeke saetek û du ye, ne kedeke mehek û du û ne kedeke salek û du du ye. Zanîngeha Rojava endezyar bêjin xericandin, Zanîngeha Rojava bijîşk xericandin, muhamî xericandin. Yanî em bêjin tu çi heqî meselen tu îro tu hat tu ji min re dibê Zanîngeha Rojava navê biguherim. Ez îro bersivê dihêlim ji wa re. Tu çima dixwazî têgehê tu biguherî? Tu tu tê em bêjin tu tê cihekî kurdî tu zanê em bêjin bi giştî ev miletê hanekê em bêjin şîn kurdî ye tu tê tu dibêjê em ê navê zangehê biguherin. Em niha em bersiv nadin bersiv me hişte ji wa re pirsgirêk çi ye? Çima tu dixwazî pirsgirêka te têgeha zangeha rojava te biguherê? Me çavê xwe vekir di dibistanê me de heta weke niha va 2026 Zanîngeha Rojava, Zanîngeha Rojava. Tu çi mafî tê tu dibê Zanîngeha Rojava ez vê navê biguherim. Pirsgirêka tê têgeha fa em bersivê dihêlin ji wan re ber ew bersivê bidin. Û em bi rastî em qebûl nakin yanî em dixwazin yanî em bixercin bi navê Zanîngeha Rojava ne bi ti bi navekî dî yanî. Û em bi wê zanîngehê têne naskirin. Heqê Zanîngeha Hesekê hebû bi navê xwe bimînê, heqê Zanîngeha Şamê hebû bi navê xwe bimînê. Pirsgirêka te hatî vir tu ji min re dibê ez Zanîngeha Rojava biguherim ji bo çi? Tu bersivê bide ber ew bersiv bidin. Têgeha ber bidin. Te bersiv ji wan re hişt. Tu ji wan dipirsê çima hûn ê navê Rojava biguherin? Belê baş e bi rastî em kêfxweş bûn me li gel we ev mijar nîqaş kir û bi rastî jî serkeftinê bi we dixwazin hêvîdar in di astên herî bilind de em we bibînin. Spas xweş bû te. Em jî spasiya we dikin li ser vê hevdîtinê û înşallah dengê me jî bigihê. Spas ser çavan me li. Temaşevanên hêja wekî ku we jî bi me re guhdarî û temaşe kir, ji xwe piranî mêvanên me xwendekarên Zanîngeha Rojava bûn. Îro em rastî wan hatin û me ev mijar li gel wan nîqaş kir. Mijara guhertina navê Zanîngeha Rojava ji aliyê hikûmeta HTŞ'ê ve. Lê belê xwendekaran dan zanîn û daxwaz kirin ku navê Rojava wekî xwe bimîne. Wan gotin ku Me bi xeyalên gelekî mezin em ketin vê zanîngehê û me xwend û em kedekê mezin didin. Ji ber vê jî em naxwazin zanîngeha ku bi keda me û bi xwîna şehîdan hatiye avakirin îro navê wê bê guhertin. Ew dixwazin ku navê Zanîngeha Rojava bimîne Zanîngeha Rojava. Temaşevanên hêja li vir jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya hefteyek din bi mijarek nû ji bernameya Dengê Kolanan her şad.